Di berdewamiya rijdbûnê li ser siyasetên xwe yên girtin û revandinê, PYD endamekî din yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi salekî dadgeh kir. Li gorî agahiyên erkê ku Partiya Yekitiya Demokratîk Cüneyt Mecid endamê komîta herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi salekî dadgeh kir. Û ji ber ku Cüneyt nerazîbûna xwe li ser dadgeha PYD nîşan da. PYD ew 24 demijmêran veguhest zîndaneke Tekana. Cüneyt Mecid roja 12 tabaxa borî li girgêleke ji aliyê çekdarên PYD ve hat revandin. Piştî bihtirî 4 mehan ji revandinê bi salekî jî aliyê PYD ve hat dadgeh kirin. Beriya du rojan çekdarên PYD baskî PKK li Kurdistana Sûriyê Salih Cemil endamê komîta navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî bi salekî dadgeh kir. Salih Cemil Umer, roja 23 tabaxa sala 2017 de, jaliye çekdarin PYD ve jo ofisa xwe li girgeleke hat ravandin. O 55 rojan di odaya katta kanal li bajare derkema, piştre jibo bajare Qamişlo hat ve guhestin.